Bînerên Êvara Badînan, xweşhal în careka dî em û hîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek hûn zanin ku Êvara Badînan rojane radbîtin mêvandariya kesanekê bo wê yekê çend pêzanînek şilayê cenabê wî ve bêne danan û hîn jî mifayî jê wergirin. Û di heman dem de her pisyareka hewe hebîtin yan em bêjîn her bîr û boçûneka hewe hebîtin sebaret babetî wekî hemî car em dibêjîn hîn şêm reya wan jimare em ê ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin û rastew xwe digel mêvanî baxivin. Lê wekî her car jî dibêjim ewe hêviya min ewe em dema pisyarê dikeyn, dema hîn peywendiyê bi me dikin, em ji babetê xwe dernekevîn pisyara me ew bîtin bo zengînkirina babetî bi tenê û bo pitir wergirtina mifay. Û evrûke jî bîneran ku min vêtin ez bêjime hewe evrûke mêvanê me yê evrûke Diktorê zor berêz Diktor Nizar Bekir, taybetmendê nexweşiyên zaroka û rêveberê nexweşxana Hîvî ya zaroka li parêzgeha Dihokê. Evrûke anehiya Xwedê me çend pisyarek hene bo diktorî ka nexweşiyên zaroka çi ne û kîşkê ber belave û rêkên çareseriyê û heta dîmayê û teman dem de nexweşxana Hîvî ya zaroka em bêjîn. Nexweşxana Hîvî ya zaroka kê werdigirîtin û kî qesta wê diketin û em bêjîn çend tiştên berdestên ku çareserî pê bête kirin, çend evrûke berdest in, çend nojdarên bispor me hene ku di berdest bin, çend derman û echîze evrûke li berdestê me ne bo yekê xizmeta nesaxê me bête kirin bi ciwantirîn şêwe. Diktor tu gelek gelek bi xêr radî ser serê min ser çawa. Spas bo we jî û hemî bîneran. Zor zor spas. Diktor destpêkê eger em piçek biçîne ser nexweşiyên zaroka çinku ev werzekê em bêjîn havîne û germ e. Heger em behsê vî werzî bikeyn û nexweşiyên zaroka çi ne yên vî werzî? Bara pitir zarok heke tu muqarene bikey mezin a, zarok pitir nexweş cihazê we ye berevaniyê cihazê me nayê ke geliyê mezin a lawaztir e. Ji ber dê zarok pitir tûşî nexweşiya dibin. Ji van nexweşiyên gerekê berbelav yê werzê havînê de ev ene pitir zikçûn û dirrabînin. Ew jî tu çê bêjî rêjeka geleka mezin zaroka digirî di vî werzî de werzê havînê de. Ew jî ji ber gelek eger a çunke rastî ihtimal xwarin vexwarin nê zarokî zî tişt ber heta vê xirab dibîtin ihtimale tûşî tesemûma dibîtin û tûşî ew diya dibîtin heke xas bi taybet zarok taybet jî zarokê di bin du saliyê de pitir toj dibin. Yani pitiriya wana zikçûn û dirrabînin welay her nexweşê dijî yêt heyn yêt sînkulbînê û yêt persîvê û yêt kuxka û yêt iltihabêt mecarî bewliye yêt destava zirav û Lê em bêjîn serekî zikçûn û rêja mezin zikçûn û dirrabînin. Belê. Diktor me gotî ev e bîtin egerê hindê bîtin xwarin û vexwarina çinku em bêjîn keş û hewayekê germ e. Erê dema ev em bêjîn ev rêja wisa mezin xelkek tûş bîtê hewe rênmayî hene bû dey baba bo kesanên nexweşî em bêjîn xwarinê holê bikene hew heta dîmayê ku rênma bidenê tûş nebine ve yan ew ê meselen tûş nebûyî tûş nebîtin. Belê. Tiştê herî min vê dibêjim û yê giring û yê serekî ev e ku heta deyk zarokê xwe parêzîtin ji zikçûn û dirrabîna xwe roja dibîtin zarok rêkê diheyn ew jî rêka her ya serekî ev e ku deyk şîrê xwe bidete zarokî. Eger şîrê xwe bidetê ew zarokê tête parastin ji zikçûn û dirrabîna çunke şîrê deyke hemî gavayê hazir e û pêtivî naketin germ ke û pêtivî avê nake dibînî ka ava paqij an ne ka şêwekê dirist hatiye kelandin an ne ka gelek hazirkirina wî ya bi zehmet e. Ji ber dê şîrê deykê her rêka serekî ye bo parastin. Dî jî cirtumekê şîrê deykê de hey, bakteriyeka tê de hey. Ew bakteriya ya mifa ye bo zarokî. Ew bakteriya ke ya tu zarok şîrê deyka xwe bixwit, ew bakteriya trêvîka de tu rastî tu nahêlê trêvîk ew bakteriya yê zikçûnê çêken bijîn trêvîka de. Yani nahêlê tin ew bakteriya yê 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 ew em bijîn yê zar yê yê zarar bijîn trêvîka de û zarok tûşî dirrabîn û zikçûna bîtin. Eger hat û ev zaroke şîrê deyka xwe bixwtin ev yek şirekê tu waye ku bête parastin ji zikçûn û dirrabîna. Yê dî jî zarok lazim e ew ava tête dan bo zarokî yan ava miqetar bît yan jî ew av bîtin eva rêje bête kelandin û paş bête tazandin û paş bide zarokî. Ew xwarina de zarokî ew zerzewat û ew tişta de zarokî lazim e. Ew baş bêne şîştin. Deyek çend carekê çîte destavekê ew dî baş destê xwe bişotin bo hazirkirina xwarinê. Ew wisa mesela ew xwarinê ji derve tînin pitirya wan mesela eger ew lazim gelek şimêje nehatibine çêkirin wextê bo mal tînin zarzawat û van tişta lazim e şêwekî gelekî baş hatibine şîştin. Ev e rêkê serekî ne ku bo xwe parastinê ji zikçûn û dir rabînin. Belê. Doktor, bawerê me li seranserî cîhanê û ez bêjim li hemî ciha Kurdistan jî lê bê bar nîne em bêjîn her nojdarekê bîtin dê bêjî te dêkê şîrê te gelekê giring e, şîrê te gelekê giring e. Lê em her dê bînîn lawaziyeka heyî li dev dêkê şîrî nade tê yan heke bide tê jî belku hema bes bo hindê bît ku bêjtê e e jî demê şîrî yan da kêşe navbeyna wê û mala wê de çênebin. Eger çiye dêkê bi lawazî şîrî dete eyalê xwe. Ev xwe bara pitir car hêcetê dêkê net muqni'in net meqbûl in yanî çi car neşitiyê muqabilê xwe qane ket ku şîrî nedetê. Çi tu pisyara jê bikey dibêje te yan min nîne yan têra naket yan ev. Ez dibêjim li vêrê şîrê dêkê hemî dêka şîrê hey. Hemî dêka şîrê hey kêm dêka udrekê hey û egerekê hey welê diketin ku şîrê xwe nedete zarokê xwe. Bara pitir car hêcetin û nadenê. Çike wextê zarokê dibîtin şîr pirêka hindek hormona tête avêtin tête ber singê dêkê. 4-5 rojê ewilî ka ew şîrê tête ber singê dêkê yê kêm e bes têra zarokê heye. Yani ihtimalek kete sirincekê ji 10 heta 40 cc ya têda nebît ew şîre bes ew têra zarokê heye bo 24 saeta. Çike me hinde nîşanê teyîn ku dêk bizanîtin ka şîrê wê têra heye an ne. Ne ku hema zarokê kiregirî bê şîrê min têra naket yan jî jinkekê gotê zarokê te çi jê çênebiye hema biçêt re esen şîrekê nîşanê teyîn. Pitirya wan wextê zarok şîrî dixotin zarok dibîte eger hindê şîrî zêde ket. Ji ber hindê eger nedetê û şîrekê dî bikete di ber re ev şîrê dî xweştir çite devê zarokî bi şiyê deykê û ihtimale gelek me'melê şîrî jî heyîn tama wî jî xweştir çi dikin ji tama şîrê deykê. Evet bîte eger hindê zarok zîka şîrê deykê wernegirît. Heke zarok şîrê deykê wernegirît nemêjît şîr nayetê. Çünke zarok ji 15 heta 20 deqa teqrîben timîn ter ber singê deykê wextê şîrî dixotin. 5 deqêt ewilî ka zarok têra xwe şîrî dixotin. Bes 10 deqê dî her dê mêjit û mêjit û mêjitin evet bîte eger hinde hinde hormon bêna avêtin ji leşê deykê û biçin wî şîrî zêde kin. Yani ew 10 deqê dî çarîkeka dî dibêjte deykê fayedekê de. bêjte 10 deqê dî çarîkeka dî dibêjte deykê bo min şîrî hazir ke bû careka dî. Vica heker şîrê dî dayê zarok nemêjtin şîr jî nayetê û dê şîr bere fişk bînê veçît. Ev bîte egerê hemiya master yê şîr yani hişkbîna şîrî. Çünke rastî hemî dêka şîrê hey. Hinde dêkê hey hinde nexweşiyê gelekê giranê hey piştî penceşêrê Me gotî hindek piştî wan dermanê gelekê xirab dixwin. Evet bine egerê hindî yan dêkekê sila hey مثلا du heftiyê tewilî ka mirov bêştê şîrî nede. Hinde newê vîrus hey heyn. Ek ev dêkê bin bine egerê hindê ku nûjdar bêştê şîrê xwe nede zarokê hîngê tu ev dêk diçîtin şîrê qodîk. Ama êdî hemî lazim e şîrê dêkê bixwin. û yani cê dil giraniyê rastî ew şîrê li Iraqê tête firotin çar dewletê tiştî Îranê nayête firotin. Bo zanîn Îran nüfusa wê sê cara hindî nüfusa Iraqê ye. Bes ew şîrê tête kar înan bo zarokal Iraqê çar cara hindî wî şîrî ev ê tête firotin Îranê. Yani rêja deyka ev ê şîrê xwe dene zarokî geleka kêm e. Doktor me gotî em bêjîn geleka zêde ye li Iraqê ev ê ku şîrî ev ê ku şîrê qodîka belê. û li dewleteka wekî Îranê ku çend cara hindî me ye em bêjîn gelek kêmtir e. Ev e bo çi zivrî te ve erê deykê tu têgehiştîn tirin erê em bêjîn rewşenbîriya saxlemiyê li defwana bihêztir e. Hemî fakter tesîrê dikin. Hemî fakter tesîrê dikin. Bes ewilî û heta axîrê ez bêjim heke deyk mifayet şîrî bizanîtin ez bar dikim dê şîrê xwe dide zarokî. Lazim e deyk hemî bizanin. Ku şîr yê mifa ye ne bes bo zarokî bo yê bi xwe jî yê mifa ye. Yani gele mifayê teng bo dêkê jî eke em pijmêrîn gelek in. Zor çes. De em vê peywendiyê wergirîn diktor. Rojhat, êvar baş. Êvar baş çawanî baş î? Ser çavê min kekê min fermo bira. Gelek spas bo careyekê ez beşdariyê di nava vî bernameyê de dikim. Ser çava xweşhal bûm pişikdariya te. Gelek spas. Bi rastî ez zor hez ji bernameyê te dikim. Bi ser çawa bibin min hin delîve nebûne ez biçim peywendiyê digel te de Memnûnê te dikim. me ev care pêşenî cara ve. Her dike beşdarim. Tu birayî fermo ser serê min. Gelek memnûn. Ser û çavê te her sax bin înşallah bo me. Ez bi navê xwe we dîsan bi navê xelkê Duhok da xuragêr we dîsan bi navê ewan dayikên evên em hinde xedroke em bûyne ku bîjin jiyê 22 sê salî em zarokên wan dayika bûyne û em hinde lê hatîn evroke em dê em jî bêlko bibîn xudan zarok lê divê em hind şîretên van diktora bikin. Diktor Bekir tu bi xêr bê bo kenalê Badînan spas. Zor spas bi te pêş diktorî. Belê spas. Ez ê baş e eger vê sehkeyînê heta nuhu karakirineka qanûna qedexekirina pê karpêkirina hewa heye anku bo zaroka yan pesendkirinek we projeka qanûnê heye di vî biyavî de hewa carekî xwandinek bo van dêkên zaroka xwandiye ku hatiye amadekirin yan jî nehatiye nehatiye rêxistin di nav bernameyê hewayê karê hewa de. Qanûna mafê zaroyan eger vê sehkeyînê Gelek zaroy bê dayik û bav in semiyan ton kî ne. Her ev hikûmete ye û ev parleman e û ev ev mijdare ye. Çunke eg em bên sekeynê li piştî ekî bêjin Xwedê û pêxembera me diktorê teng. Çunke Xwedê Teala ev diktorey bo me wisa çêkirîn ku em ew bişên yanî eg bêjin me mirinê qurtar bikin. Ya ku vî ya dijî ke eg em bên tên dil vî babetî derbikevin bêjin kullu nefsin zaîqetul mewt ev hîç. Bes eger tu vê sehdikê Tu nûjdar gelek e. Ev hinekî tu vî saxlemî û nûjdarên heme ne. Diktor, bi dîtina min ez dibînim eger tu vê sekê li ser sinorê welatên Îranê em bêjin 80 sadê zaroyên nexweş in. Ev zaroyê tenê herê ev nîvekî ji wan re deybav nînin. Herê car hewe bîmek weke welatê Îranê Sehkeyê lêvînî bîmakariya hey û evan zaroya bene yanî 5 sadê ew dê xwe sarf ken ya dî xir hikûmet e. Belê meremê te gehişt Ew ev tiştekî kiriye. Belê zor zor supas bo te merem gehişt. Belê me peywendiyeka dî heye? Belê diktor em kak Rojhat ya ji me merema wî ew bû ku ev zarokên nesax em bêjîn û yên bê semiyan. Hewe projeyek tiştek heye bo yekî ku çareseriya va zaroka bête kirin? Spas bo kak Rojhatî jî. Ew zarokê bê semiyan e ku em bêjin bê deyk yan babê wan ne diyar yan jî mesela ew zarokê gelek cara me rêjeka gelek hebûn zarok yani çi heyf nînin du sê Neyêne nexweşxana wîladê zarokê bê semiyan e ne deyk û bab yani bijîn ne diyar deyk û bavê wî da pitir baştir wadih bîtin. Ew zaroke têne çavdan mafê tu hemî diparastîne li wêrê û pirêka dadgeha Duhokê ew zarok têne dan bo wan xêzana bara pitira evêt xêzan ney. Divê zarok nebe. Bele, me çi cih nînin ku bi taybet ku wan zaroka bi xwe dan kin. Bes yê bûyne du heyv û bûyne sê heyv û hindê cara bine heta şeş heyv va. Çike di gelek ew diyê di qanûnê de diborîtin heta tekîd neyête kirin ji layê gelek dezgeha ve û pitiriya wê ji dadgehê ve ku ev xêzane dişêt mafê di vî zarokî parêzîtin, jinika tên wî zarokî dene destê wê xêzanê. Belê. Rêga û dadgehê. Belê. Em dê vê peywendiyê jî wergirîn diktor. Rojîn dem baş. Rojîn. Rojîn dem baş. Alo. Serçava fermo Rojîn. Aleykum selam fermo. Min xîskek ya hey. Belê. Niya Xwedê der şîrê dêka xwe naxweze. Belê. Şîrîn axût. Belê. Û jiyê wê çend e? Jiyê wê du heyv e. Belê. Her ev e bû? Belê. Gelek xêrat nan mêvanê me dikin. Zor zor spas bo te Rojîn. Spas. Belê doktor ev halete jî hey ku em bêjîn bibîte egere ku deyk bixwe em bêjîn bi delî vebînîtin eyalê min şîrî naxotin. Xwe zarok wextê dibît zarok gelekî şaraza ye. Yani roja ewilî wextê dibîtin zarok deyka xwe dinasîtin. Zarok deyka xwe ji hemî xelkê dî ferq diketin. Zarok wextê şîrî nexwt gelek gelek egerê teyîn nexotin. Bes gelek cara jî egerê gelekê sivikin nexotin îhtîmale neşarazayîya şîrdanê ye. Êk eger zarokî cihê tû bi dilî nebin çêbî şîrî nexwt. Du heke deyk deyk hinde cara tendî bêneka ji deykê têtin bêneka nexweş. Bêneka nexweş jî bêt an heta bêneka xweş jî bêt bes bûya nexweş bîtin. Îhtîmale bîte egerê hindî nexotin. Hefada zarokî heke ya ter bîtin. Bîte eger hindî zarok nexotin. Gelek cara jî min got pêwîstiyên dê ye tu cilkê zarokî bedil key, tu hefadayî bedil key, tu cihê tû bedil key, tu bînî û bibey. Avekê lê key. Tu tu wez'î biguherî. Îhtîmale dibîte eger hindî ku vîca berdewam vîca şîrî bixotin. Sê jî hindek cara deyk wextê de tê gelek cara bes dê reş reşkî bi tenê kete devî serê bersînga dê kete devî de. Bîte eger hindê zarok hewa gelek daîrîtin û şîrî gelek nexotin. Bîte eger hindê hinde cara îhtîmale şîrî nexot. Heke deyk xwe gelek bi zarokî ve bigirîtin û wê reşkî xirib kete devî de ne bes serê bersînga bikete devî de. Welê biket ku neyêlî zarok hewayî daîrîtin û dante bersîngê xwe ca çi dirêjkirî bidetê çi di koşa xwe de bidetê. Wextê detê deyk geleka mirtah bî. Deyk hez ket şîrî bidete zarokê xwe. Ne xwe bikete qeleqekê de wextê şîrî detê. Çunke hema deykê xwe kiret qeleqê de û ancar ez êşim ancar nevê detê zarok jî hingê naxwit. Heke gele mirtah bidetê zarok jî di mirtah şîrî xotin. Yani elaqeteka mubaşira hey zarokî deykê ve. Deyka nexweş bît zarok jî nexweş e. Deyk xwe xweş ketin û hez ket şîrî bidetê zarok jî hez ket şîrî bixotin. Ev ev tenê nînin gelek cara hindek nexweşiyêt heyn we zarokî dikin ku mêşka zarokî ya baş nebîtin û şîrî baş nexwit. Ca ji ber hindê ez dibêjim bin xaseten çarheyviyê de heker zarok mêşka ya baş nebîtin an zarok baş şîrî nexotin lazim e ew zarok bête dîtin ji layê nojdarê taybetmendê zarokan e. Zor can. Destên te xweş şiloveka geleka can bû. Em dê babê Dêrkî wergirîn. Babê Dêrkî dem baş. Tekê bilbil. Serçavê min zor zor spas bû te bo pişikdariya te. Gelek gelek spas destxweşiyê li te dikem û bi xêrhatina doktorî jî dikem. Zor zor spas bû te. Fermo babê Dêrkî. Gelek spas kekê bilbil berî biçime pisyarê xwe ya mudaxileyê kekê bilbil ez gelek mutabaa bernameyê te dikem bes lê mixabin ku çi peywendî nîn ez ê ji derveyî welatî bira em jî kurdîn em kurê di wî welatî ne. Belê bavê Dêrkî jimarê me vekirîne ev ew jimare ne ku em bijîn em jî bo xelkekê pê bikin ji derveyî welatê û ew jî bi me dikin hîç mişkîle nîne. Camêrekî wekî te. Kekê bilbil em hindî tênî hesil nabîtin. Belê. Rêja me vî darî yanî bila kenalekê fezaiye neyê navxwe bila jimarek bo ji derve jî hebî. Belê ez dê te keme nimûnek bo hemiya paboçî têlefonê te meselen em werdigirîn ez barê me Isbu'ê du cara sê cara tu peywendiyê me dike îmane wisa? Erê Xwedê bi ez ê zalim be te ku hinde ji hesil nebî. Zanî eger bo ji derveyî welatî çi ku kenalekê fezayî ye bila jimarek xwe ku ji derve hebîtin. Vî çavî berî vî çavî. Telefona bo nav xwe bin. Herhal ez destxweşiyê li te tekekê bilbil ez xêrhatina doktorî kem hêvîdarim ez ji babetî dernekevim. Na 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 tu birayî îşala dê pêşinyara te gehît Xwedê hez ketin. Belê fermo bavê Dêrkî. Gelek gelek spas kekê Bilbil. Doktor tu gelek xêr hatî ser çava min tu Spas memnûn çavê te maç dikim memnûn. Tu çawa dibînî çavlêkirina dayikê ya vê gavê ya berê. Belê. Çend yanî ya vê gavê ya berê ku çavê xwe dide wî zarokî. Belê. Jî vê gavê dinya pêş keftî û dayik dê gerî tu dayik her hal xudan dewa her tiştekî hebî yanî bi giştî tu bû bersivê te. Ya tu wê doktor eger tiştekê tiştê expire bo wê dayikê ew xwe ew şîrê wî tê be wî zarokî yan ew tiştê expire bo wî zarokî bi xwe tu çawa dibînî tu bo hikûmetê zivirînî tu bo beqalî zivirînî tu bo kê zivirînî bi rastî zarok yan em bînîn genç paşe bo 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 welatekî paşeroja welatekî ye bi rastî û destxweşiya te tê Zor zor spas bo te babê Dêrkî memnûnê te me ku tu her car pişikdar bî gel me zor bewe cara zor zor spas bo te enî roj demê de baş. Dê nû rojê jî wergîn û bersiva pisyara dey. Nê roj demê te baş. Nê roj heker mabû te li ser hêlê. Belê nê roj nema li ser hêlê we diyare peywendiya wê qut bûy. Belê diktor. Babê Dêrkî behsê ciyawaziyê dikete navbeyna deyikê çi em bêjîn vî serdemî û serdemê berê. Bêjtin kîşik baştir bûye ku bo çavdana zarokê. Bawer bike ez dibêjim spasiya Babê Dêrkî jî dikeyn bo peywendiya wî. Bes ez dibêjim dîv tiştê di vê gavê û xweşiya vê gavê ji hemî la ve bigire. Belê. Mica tu ji hefada bigire û ji klînîsê Tiştê berdest e. Klînîs û hemî tiştê berdest e. Bes ez dibêjim deykê di berikê jî her çi teqsîrî nekiriye bi xwedankirina zarokî û gelek cara jî ez dibêjim e deyka pitir yê di berikê gelek pitir çavê xwe daye. Û tişt nebû jî. Û tişt nebû jî. Çunke bi rastî her deyekekî hema deyekê me hemiya herkî heft heşt zarokê heyn û çend canê bi xwedan kirîn û taze û hiştî yê di vê gavê hint ew dî nebû. Çunke vê gavê jî wextê tişt gelekî berdest jî bît hinde cara bît tesîrayê bîteya canibî ser zarokî. Çunke deyekê di berî ke hemiya şîrê xwe daye zarokî. Belê, evê qodîka nebû. Û şîrê qodîka nebû. Ji ber hindê jî zarokê tu wa bara pitir evê di vê gavê mezin bûn, saxlemê tu mezin bûn. Yanî me behsî mifayet şîrdanê dikir, ne bes wextê zarokînî de şîr fayde diketin. Heta wextê mezin jî dibît, celtê dilî, celtê demaxî, êşê nefsî, hesasiyet cildî hemî pitir yê li wan heyn, evê tu şîrê qodîka dixwin û evê tu şîrê ew de dixwin. Ji ber hindê wextê tu şîrê deyk şîrê xwe biditê, Dayî jî saxlem e û zarok jî wextê mezin dibîtin dibîte mirovekî gelekî saxlem di nav Zor can e. Evet. Îca ji berinde dibêjim wana jî çi teqsîrî nekiriye jim her yanî gelek cara gelek cara tiştê evê di berîkê gelek dirust bûn û vê gavê jî zanist dîf wan tişta çîn. Meten dibêjin wextê zarok hîngê ewilî dibû ewil tişt Heke pîrejinekê bibîte ew zarok bibîtin û destê wî de çi lê dikir? Dapîrk. Dapîrk. Dapîrka çi lê dikir? Ewil car hişt kir û nixaft û ew dî dikir. Hema zanist jî her duwe bişte te. Dibêjte te zarok wextê ewilî dibît lazim bête hiştkirin. Lazim e bête zihakirin. Û lazim e tu resem nixêvî de parêzî ji sarmayê. Çike sarma hema tesîreka başir demaxê diketin. Gelek car vê gavê vê gavê jî hema her zanist dîf wan tiştê dapîr ku ew diya yanî tiştê wan ez bijim sada sad gere ez nabêjim hemî tişt dirist bûn hinde tiştê te gelek xelet bûn bes bara pitir tiştê wan ew tişt bûn yên dirist. Lewan bêjin civakekî avakirî. Em dê va peywendiya wergirîn hêşta me pisyarê babê Dêrkiyê dima jî bes bila gelek nemîne ser hêlê wekî nê rojê. Kak Es'ed demê te baş. Kak Es'ed fermo ser serê min ser çavê min. Bira tu baş î. Ez gelekî baş im kak Es'ed fermo bira. Kak doktorê te baş e. Zor spas gelekî baş e tu baş bî. Bira wala heta ser xwe tu badî ne em jê xwe li ber gelek fayde me xwe jê wergirtin. Spasiyayî kem hatiye ser li xwe tu badî ne. Zor spas bo te kak Es'ed bes heker Tu bişêyî dengê televîzyona xwe kêm key da pitir dengê me bigehîte te û yê te jî bigehîte me. Belê rast dibêjî. Spasîya we dikem hatinê ser qenatê balî me ev tiştine bêne berçav kirîn. Zor zor spas bide te. Pisyarek hebû kak Es'ed? Birê em gelek memnûn wela spasîya we dikem ev tiştine bo me berçav kirîne ve geleke baş bû bo me. Zor zor spas bo te herê sax bû îşşallah. Spas bo peywendîya te kak Es'ed. Dayika yo sirayê gel me nema belê. Diktor em dê her babê dêrkî timam keyn behsê tiştên em bêjîn mawe ser ve çûy expire. Bêjtin kartêkirinê li daykê diketin ya ne bo şîrî yan jî heke zarok bi xwe di kartêkirinê li wî ket. Taban expire ez bêjim babê dêrkî jî û xelk hemî zanîn expire bi xwe em bêjîn wextê expire bû ev e bo maweyê jehra wî. Ku mirov wextê dibîjit ev tişte ser ve çû yan expire bû yani mef'ûlê wî tiştî namînîtin û îhtîmal e bibîte egerê xirabbîna wî tiştî. Her tiştekî fasit yê yê serveçûy bixotin çi deng bît çi zarok bît dê bîte egerê hindê ku pê nexweş bibîtin. Vica çi toşî dir rabîn û zikçûna bîtin çi. Eger îhtîmalê gelek car tesemumê gelek mezin bû jî çêbû. Belê. Doktor em dê vê pirsiyarê keyin û dihêyine ve ser tewerê duê nexweşxaneyê em bêjîn deyk heta kengî şîrî bidete zarokî û rojane çawa bidetê? Em xwe em bêjin deyk roja dibîtin deqa dibîtin nişta xwe werî sênavkê neqetandî lazim e zarok bête danan ser singê deykê û dest pê biketin şîrî bixwatin. Ji deqa dibîtin. Heta du salî û heke pitir jî bidetê hêj baştir. Heta du salî û heke pitir jî bidetê çi mişkile tê de nîne. Rojane bernamecek heye ku bêjinê hosa bideyê hosa bideyê. Bele. Ji xaseten çar heyvêt hêkê em bêjin hindî zarok bixwazî dê detê. Hindî bixwazî hindî detê dê detê çi mişkile tê de yan jî du saet heta sê saet carekê dê detê. Du saeta heta sê saeta carekê dê detê. Deyk şêt dirêjkirî bidetê, deyk şêt koşa xwe jî de bidetê. Ka çawa ew murtehtir e bidetê. Heke bo bersingê xwe bigirîtin û vê reşkê xirib kete devî de hewa neşite xar, zarok dê murtehtir xotin. Hinde nîşanê heyn eger ew nîşan dev zarokî peyda bin manayê şîrê wê têre heye heke ne ne. Deyk lazim e hemî bizanin ka çawa dizayn ka şîrê wê têra zarokî diket yan ne. Çunke ewilî jî ez dibêjim girî çi ca delîlê hindê nîne. Ku wî şîr nebê. Ku zarokî zarokê birsiye. Nîşanê têrbînê ev ne eger rojê deyk sê heta çar hefadê ter destava zirav bedil ket manayê ew şîr tîra heye. Heger destava stîr ya zarokî rengê wê yê vebî bîtin Ne şert e çend care biçît, îhtîmal sê çar roje carekê jî biçît gelek tiştekî tebîî bîtin. Mesela ger rengê wê yê vebî bîtin manayê têra heye. Sê wextê deng de tê dizanît ber sîngê tu xalî dibin ew jî nîşaneyên dê ye ku zarokî têr xwar. Nîşanê çarê wê ji hemiya muhîmtir kêşa zarokî ye, weznê zarokî ye. Eger bêtin û weznê zarokî li dîv tebîî zêde bibin manayê zarokî têrê xwarî. Şeş heyvê têkê deyk çi tişêrî bi tenê bidetê, çi tiştê dijî nedetê. Tiştê ji hemiyê jî muhîmtir ez dibêjim, vêrê ez dibêjim wextê em dibêjin bes şêrî tişê deyk xwe tişê avê jî nedetê. Ew ava şêrî de têra zarokê heye. Yanî xwarin û vexwarineka kamil e bo zarokê. Zor can. Doktor heger em bên vî tewerî em bijîn xeleka vê carê de vê dîmayê behsê nexweşxana hêvî bikîn. Heger cenabê te weko rêveberê nexweşxana hêvî bû me pênaseyekê bidete ser nexweşxana hêvî, nexweşxana hêvî çi nexweşxane ye li parêzgeha Dihokê? Nexweşxana hêvî wehîdtirîn nexweşxane ye bo nexweşiyê zaroka werbigirîtin. Çi şilayê batinî be çi şilayê cîrahê be. Seranserî Duhokî. Beşê zarokayê heyn nexweşxana Zaxoya giştî, Akirêya giştî, vanayê heyn bes ku ke nexweşxanek ya taybet bê nexweşiyê zaroka ve nexweşxana hîvî ye. Ji her du beşa ve ji beşê niştegerî ve yê cîrahê ve û ji beşê dilûhinava ve jî yê batiniyê ve. Yanî ji hemî nexweşiya em werdigirîn ji bilî Ew nexweş ew nexweşî ev ji bilî rîdana. Belê. Yani ketin bin ji banî yan jî rîdanê di seyara bin û ev. Hadîse. Hadîse bin ew diçine layê nexweşxana tengaviya ya rexê beroşkê ve. Yê dî hemî nexweşiya em werdigirîn. Dirist e doktor. Em dê va her du peywendiyê wergirîn birader bêjin ser hêlê mayne. Nê roj demê te baş ez bi warê me ve ducar bû. Nê roj. Ser çavê min dengê te piçekê kêm e Nîroş. Ser serê min zor zor spas bo te ez gelekê baş im. Fermo Nîroş xan. Spas bo te. Destpêkê jî dixwazim serkeftinê bo te bernamekê wisa ciwan dikim. Zor spas bo te. Rastî bernamekê cihê xwe daye. Zor spas. Cihê xwe nav dilê me heye kirî. Zor spas. Û xêrhatina mamostayê Zûrê ve rêz dikem Zor spas. Fermo Nêrojxan te pisyarek hebû? Bawer kem sosyal tenê mere min ew bû şîderî bernameyeke wisa ciwan da bikem. Zor zor spas bo te, spas bo peywendiya te. Û peyama hindê goziye we hingî biçin Pitir şîrê xwe bine zarokê xwe ji ber ku da encamekê da encamê geşekirina vî zarokê bi şêweyekê ciwan bi rê ve diçîne. Zor zor spas bo amojgariya te, gelek spas bo pişikdariya te jî digel me de Nîroş xan. Em dê delî vê deyne Hêlînê vegerine ve ser pisyarê xwe. Hêlîn. Hêlîn dem baş. Alo dem baş. Ser çavêd min. Baş înşallah. Serçava gelek başîn fermo. Belê pisyareka ye. Belê fermo. Ev hey bonî dem zarokekê hey. Belê. Û şîrê min nahê singê min daye hişk zindî ez bi demê jî berdewam tiştekî wasa tê de nemaye bê bes rexekê may. Ew rex jî zor yekê me hema ez dişêm bêjim nîv peyale jî nahêtin. Ez çi bikim vî haletê? Zor zor spas bo piştgiriya te hêlîn xan. Belê doktor pisyareka gelek ew bûye. Hêlîn xanê hey bû nîve em bêjîn zarokek hey bêjtin şîrê min ê hişk bûy taybet rexekî hema ye hişk hişk bûy rexê dijên bijîn peyaleke ya nîv peyale dihêtin. Tiştek heye ku em bijîn bo zêdekirina şîrê Em bêjîne xişka hêlîn lazim e tu şîrê xwe qet'a nekî ji zarokî. Çunku fakterê herî serekî yê şîrî dêkê zêde diketin her zarok e. Eger xwe hat û gelek zanî mesela ew nîşanê di me gotîn ku zarok Layekî ve têr nebû, destava zirav baş nehat yan rengê destava tîr tarî bû yan kêşa zarokî zêde nebû. Heke rev nîşanan dev hebûn û şîrek têne di bara jî wextê zarokê birsî lazim e her ewilîka şîrê xwe bidetê. Wextê şîrê didetê ez bar dikem dê zêde ket şîr û lazim e jî xwarinê tu wên û vexwarinê tu wê yê dêkê. Bila ne şert kemiye gelekî bixutin. Mesela ez dibêjim new'iyê tesîr diketin. Lazim e xwarinê tu yê cûrecûr bin yani mesela fêqî gelek bixwit, tiştê heywanî bixutin, şîrî gelek vexutin. Yani hinde şîrî teynî deykê yê teyn bazarî şîrê tundê ne wextê deyk dixotin bîte eger hindê şîrê wê zêde dibîtin. Belê zor can hêviya min ew e hilbînî ageh li me hebîtin û em bêjîn zîtirîn wext seredana van ciha biketin. Em bêjîn diktor behsê me behsê nexweşxana hêvî kir ka Kê û û kê werdigirîtin û kî ji nesaxa werdigirîtin. Diktor, rolê nexweşxana hêvî ya zaroka li parêzgeha Dihokê, em bêjîn li parêzgeha Dihokê, nexweşxana hêvî bi tenê bes e ku em bêjîn bîte nexweşxaneyeka taybet. Me behsê beşa kir ku li filan cihê û filan cihê. Belê li Dihokê nexweşxana hêvî bi tenê bes e ku hebîtin taybet me. Bo zanîn nexweşxana me geleka yanî ya biçîk e ku tu bê muqarene bikey. Bi ededê sikanê Dihokê ve û bi taybet jî piştî ev penaberê hatîne di nav Dihokê de hatin birayê Sûrî bigire û ji rexê vê layê Mîsil ve bigire. Yanî zexmekî gelekî mezin ê ketiye ser nexweşxana Hêvî. Ji ber hindê bi rêka qenat kenalê we ez hez dikim hemî deyk bizanin, hemî xêzan bizanin ku danê spêdê Ne her nexweşekê vêtin dê yekser hêt seredana nexweşxana yê bike. Bingehê saxlemiyê yê teyn hemî gereka li hemî mehela danayîne. Yekem car dê deyk zarokê xwe bet nîşawî nojdarî didetin. Eger hat û pêtivî hinde taqîgeha biket yan pêtivî nivandinê biket yan jî neşên çareser ken li wî bingehê saxlemiyê ew nojdar dê Wereqekê de tev deyka zarokî dibiştê dê ew rewane ket bo nexweşxana hêvî. Yanî çi nexweş yekser nayên bo nexweşxana hêvî. Ev e danê spêdê. Ji bilî ew nexweşiyê tengav yekî bên tengî yan jî reboyek lê bîtin yan yekî metan sara bo çê bibît yan jî yan zikçûneka geleka dijwar zarok berev yanî tûşî hişkbîneka geleka dijwar bibîtin. Nexweşiyê gelekê tengav Ekser çine beşê tengaviya ew 24 saeta yê vekiriye û hemî gava jî nojdarê hazir in û ew beş yê hazir e bo wergirtina nexweşên tengav ve. Bes eger bêtin û tayeka sivik li nexweşî bîtin yan zikçûneka sivik bît yan persîvek li bîtin. Bingehê saxlemiyê. Bingehê saxlemiyê teyên bi rastî em neşên hemiya werbigirîn. Eger ev dihoke hemî bête Nexweşxana hêvî eger çar nexweşxane tiştî wê jî hebin têra baş jê re dihokê nakin. Ji ber hindê lazim e zarok hemî çine bingehê saxlemî eger hat û nehat neşê bête çareserkirin lazim e bête rewanekirin resmî wereqe bo nexweşxana hêvî. Bes piştî yanî ji danê êvarî wê ve. Çimke bingehê saxlemiyê nînin. Hindek klînîkê derveyê heyn. Ew jî bi wextekê muheded in ji 4 heta 7 zarok çên seredana bikin yan jî çên şên bêne beşê klînîka derve nexweşxanayê vî. Yani neçine beşê tengaviya. Nojdareke hey. Klînîka em bijîne klînîka derve rastîtin wêrê û nexweşa prêvet be. Te kar hat û nexweş gelekî tengav bî, nêrewaneke bo beşê tengaviya. Dirist. Diktor rojane em bijîn teqrîben çend nexweş qesta vê nexweşxanê dikin? Arbike piştî yani ji destpêka 2014 û heta vê gavê piştî wazê Iraqê wisa hatiye guherîn û wazê ev dewletê dewrûber û ev zexme hemî ketiye ser Duhokê me berêkê kêmtir ji 200 a bûn, vê gavê pitir ji 400 nexweşa 24 demjimêre de seredana nexweşxaneyê vî dike. Yani du cara pitir yê lêhatî ji wextê berî sal û nîvek. Belê, ev e adetekê gelekî mezin e. Erê diktor, ew dermanê hingî bû 200 a. Her vê gavê her ew dermane nebû 400 a yan rêjewana jî hatiye zêdekirin gel hebûna nexweşxane. Nexêr, yani nisbet dermana, nisbet dermana, bi rastî bi supasî ve Serokatiya Saxlemiya Duhokê texsîrî nekiriye çi cara eger hat û mehtil bîn em êkser dikirîn. Derman jî ez şêm bes bo zanîna xelkî du beşê dermanayê heyn. Hindek dermanê heyn çi cara çênabîtin xilas bibin ji nexweşxanê ew in ku wextê nexweşekî tengav bêtin hemî gava tu yê mihtacî, hemî gava tu yê pêtivî ew derman çi cara qet'e nebîne li nexweşxanê. Bes haka hat û methelen carekê hindek derman jî heyn hemî gava yani şert nîne ne bes li nexweşxana me ema nexweşxanê seranserî cîhanê şert nîne hemî gava ew derman hebin. Gelek cara tu dihê nojdar dê nexweşî bînîtin û îhtîmalek mihtacî dermanekî bît ew derman îhtîmalek kêm cara mihtac dibîne wî dermanî û ne gelekî pêtivî jî bîtin lazim e êk ser nexweş wel bêrît yani her wekî çûye îyadekê bo nivîsayî îhtîmale wê gavê wergirît îhtîmal rojadî werbigirîtin gelek cara derman îhtîmale bête kirîn bazarî jî. Belê. Bes ev dermanê em gelekê pêtivîn hemî gava yê heyn nexweşxane. Belê. Diktor em bijîn ji layê ecihîze û diktor û karmendê saxlemiyê û fermanberê nexweşxanê bi giştî ev rûke çend di pêşkeftinê de nexweşxana hîvî? Wadê nexweşxana hîvî yani bo zanîn ji nexweş yani ne ku em dibîjîn ku ez navê nexweşxanê tavim ji ber hindê ez dê methekarî nexweşxanê kem. Bes me feedbackeka hey me wereqeka hey formeke her nexweşekê bête nivandin nexweşxana hêvî wextê derdikevîtin wê formê dadgirîtin eve jî ji hemî laya ve pisyar jê têne kirin ji layê paqijkirina yani ka nexweşxane çenda paqij e ji layê xwarinê ve ji layê serederiya nojdarî ve layê ji layê serederiya peristarî ve ji layê dermana ve ka çend derman hatine kirîn sîkê ka çi corê dermanan hatine kirîn ev pisyare hemîş nexweşî têne kirin ev ê têne nivandin li nexweşxanê û ez şêm bêjime te yani welay min nizanî babet dibîte hindê ku ez da îhsa bo te înim bes bara pitir heyva pitir heştiş sedêş xelkî gelek razî ne ji nexweşxanê. Zor can. Diktor yani me hemî jî Document me yê heyn, me îhsa yê heyn. Ev hemî têne wergirtin ji êk yek ji 2013 heta a evroke jî hemî têne wergirtin. Ev jî bo me bo zanîna me mesela wextê nexweş derdikevîtin ji nexweşxanê. Heke kêm û kasiyek hebît. Namzan çi kêm û kasî hene û li kîrê heye. Yani wextê nexweş dibîşt em filan yani şilayê peristarî ve seredariyeka geleka ne can gel me hate kirin. Em diçin şwîlayî ve baş keyn ji layê nojdarî ve serederiyeka bo ew ji nehat bîte li gel kirin. Em dişên ji wî layê bigirîn û li gel wan û ji dara baxivîn û ku serederiya xwe baş keyn gel nexweş. An jî methelen ji layê paqijkirinê ve, ji layê xwarinê ve, ji layê dermana ve mirov wextê pisyarê jê diket mirov kêmasiyê xwe dizanîtin û wan kêmasiya endîşme tête em hezkeyn tî jî keyn. Nabêjin me çi kêmasî nînin. Hemî gava kêmasiyê heyn bes bi rêjeka ne galeka Ferqî jî heyna beyna kêmasî û kêmasî. Belê. Diktor em behsê nivandinê bikeyn û ew kesê gel de. Heker hat û em bêjîn gote zarokekê vêtin ev bin bîtin. Ya ferekî gel zarokî bîtin. Xwedê nexweşxana hîvî ya. Berniyas e êk ji wan nexweşxana ye evê te em qebîl nakeyn. Nêta. Kesê dî li dev zarokî bî ji bilî deyk wî. Ji bilî deyk. Eger hat û deyk geleka nexweş bîtin an meselen Nebît. Eger hebîtin ku neyêt li dev zarokî bîtin hingê dî bîte xaleta zarokî an jirmama zarokî an meta zarokî. Bes her em bijîn deyk. Û bara pitir jî ez şêm bijîm heta 95 sedê pitir li wana bes deykê li dev û ev e jî rojane me yanî me me mişkîleyê tên gel xelkê me em ê hez dikin du û sê û çar û hinde cara Bexdayê dehê li gel zarokê hatîn. Bes wextê zarok tê tenivandin ema me heta vê gavê em ê çiyayên me qet'e kiriye şêm bijîm heta şêm bijîm 99 sedê Me yê têlay ema deyk tenê li dev bîtin û kesê dî li dev nebît. Ev e jî her ji ber ewilî û exîrê saxlemiya zarokî ye. Çunke gelek cara xelk dikê me tênageyîtin. Zarok me 40 cihaz petirê tên ji wan evê biçîk şinîka dibîtin. Evê zarokê nî, evê zarokê newzad. Evê em hes nakin kes vî zarokî dest vede ji bilî deykê. Gelek cara dî sê û çar gel hên bîte eger hên gelek cara tesîreka mezin zarokî biket. Ew tênagihên metan îhtîmalekê persîve kalê, yekê îhtîmale kuxke kalê, yekê persîv bete zarokî îhtîmale zarokî giyanê xwe ji dest detin tesîra evê gelek dest vedidin. Ji ber hin em bijîn destpêkê û dumayîkê em her dibîjîn deyk li dev bît gelek baştir e. Çunke wê deykê ew zarokê bi xwe dan kirî, ew deyk şemiya pitir dilê wî yê pêve û eke yek tinê hebît li dev zarokî gelek nebin baştir gelek baştir e bo zarok. Li demekî de ez bawerê me hêşta ew nîzame belku li hemî nexweşxana nebû, nexweşxana hîvî hindek rênmayî hebûn bi wa kesa ewê seredanê diketin. Ewê seredana nexweşê xwe diket ya şin be tiştekê taybet bû yanî û heta wextekê muheded yey tu seredanê bikey yan wextê te seredan kir filan wexte viya ba hemî li nexweşxanê derkevbana û em bêjin zarokî hidû û ewî diya xwe wergirt ba raheta xwe. Evê em bêjin çend serkeftin îna û çend xelk jî digel hewe em bêjin bi erênî bû. Rastî bi sopasî ve ez bêjim bo rêveberê nexweşxanayê vî werikê Doktor Mayedî rastî zehmeteka geleka mezin wî û Doktor Dilawerî harîkarê rêveberî yê pêvebirî heta ev nîzamet nav xelkê me de danay ku teqrîben vêga vê axlebî xelkî dizanin eke zarokî wî çû nexweşxanayê vî ema dê tenê mîn tel dev û heger çû nexweşxanayê vî seredan her ne wextê kengî ema her wextê wî vêt wextê wan a vêt me vêga vê teqrîben bijîn heşt duê heta çarê rojane êk tişêt bêt seredana nexweşxanayê vî biketin ema weke wextekê dî bîtin gelek em wî gîro dikeyn û gelek welê dikeyn êkê kevçina jor ve heta nederkevît kesê dî neşte jor ve yanî tertîbeka geleka caniya dana ber ku nebîte îzdîham di jor ve de her bo berjewendiya zarokî û her bo stafê çêtwêrê ve şolê xwe biketin bi rastî xelkê me bara pitir cara ev gazin demel nexweşxanê dijî ya serê wextê êk têt bîstên gel û her bîst jî neşên bûyî çi bikin her dimînît ew peristar û ew nûjdar û ew ew tiştê têne pêşkêşkirin bo wî zarokî şilayê nexweşxanê ve her ew dimînin ji ber dem bijîn heke her yekî yekî li dev bît bo me jî gele baştir e û bo zarokî jî gele baştir e û ew saxlem ew ew xedematê di bo wî têne pêşkêşkirin gelek baştir e. Doktor birader bijin wextê te kêm way tenê ev pisyare em bijîn heker behsê xwarin û vexwarina bikin te biçek îşaretek jî daye behsê xwarin û vexwarina bikin çawa têne danan û em bêjin çawa têne bexşîn bo ew ê gel da jî. Bara pitir cara sê wecba denê pitir ya wana evêt em deynê çike deyka li gel. Belê. Pitir em yani xwarin bo deykê ye. Bara pitir ew in yani evêt dey zarokê wana şîrî dixwin. Bara pitir ji wana. Wela yê dî jî yê heyn yê dî eker tu zarok çekê mezin bîtin xwarî jî bo têne dan sê wecbe bo têne danan. Ez nabêjim gelek gelek bi şêwekî gelekê baş e. Bes ez nabînim jî gelek çikê masiyet mezin lê hebin ew xwarinê têne dan bûwa. Çika rastî ew xwe amanê têne dan bûwa hemî tiştê disposable hemî ew tişte evê bi carekê tê test bikarînan û piştîngê tê te havêtin. Û xwarin jî me nûjdareka hey ya taybetmend bi xwarina ve şola wê xwarinê. Mebestî zaroka êt mazina jî vene doktora Helat ew serperiştiya xwarinê diketin gel wê kompanya xwarinê çê diketin. Zor baş e. Doktor heger dîmahîk peyv te hebî çinku birader bêjin wextê me berev dîmahîkê veçû. Walla spasiya hemî bînera dikim û hêvî dikim wan mifayek jî wergiribîtin û ez careka dî û 100 carê dî jî jê daxwaz dikim wextê têne nexweşxanê pêgîriyê pirên me nexweşxanê dikim ev jî her dizivirît bo berjewendiya zarokê wan û spasiya Zor zor spas bo te Doktor Nizar Bekir taybetmendê nexweşiyên zaroka û rêveberê nexweşxana Hêvî tu ev rû ke mêvanê me bûyî te em mezin kirî. Spas bo eşî. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî. Vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka ev rû ke ji bernamê hewaya rojane êvara Badînan hêviya min ew em şevên pîçek xizmeta hewayên xweştivî bikin. Heta mûyîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin hemî demên we baş.